Silav û dem baş bîner têja bînerên berketiyên îvara badîna nevecarekî em di xizmeta hewayên berêz û xweş TV de ne. Bîneran hîn dizanin ev rûke yekê Nîsanê ye. Em hemî jî dizanin ku roja yekê ya bangeşa hilbijartinan dest pê kiriye. Helbet hilbijartinên parêzgehên kî dibêjin Herêma Kurdistanê her wiha jî yên Encûmenê Iraq ku bû Perlemanê Iraqê. Bangeşe dest pê kir û gelek cara jî em dibêjin ku dê şêwazê bangeşê ête guhorîn, dibêjin dê her salê bo salek dî dê şêwazê wê şiklek dî bidin. Her çend e lîv gotina komîsyonê ku me mêvan kiribî ku ev sala şêwazê wê dê cuda bit û dê cihê helwasîna wêneyan ête destnîşankirin lê wekî me dîtî ku her dihî nîv şevê Her kesê bi xwe li cihekê deyna tu destnîşan kir li cihê xwe wesa nederket wekî dibêjin şêwazekê nî deynin. Babetê me ev rûke jî taybet e bi ser girîngiya beşdarîkirina dengderan di hilbijartinan de. Her wiha jî babetê me dê dîsa li ser şêwazê bangeşekirinê bangeşekirinê bi ji aliyê lîst û partan ve. Ez dixwazim hîn jî beşdar bin lê ji babetî dîr nekevin û navê hîç cihedekî jî ez hez nakim bînin, navê hîç kesekê jî neynin lê nêrîna xwe tenê li ser babetê me nîşan bidin an bidin xuyakirin. Mêvanên berêzên vê xelekê jî bîner têje berî ku ez mêvan xwe behs bikim niha jî rastaxwe radyoya Dengê Behdînan bernamê Îvara Badînan vediguhêzit bo hewayên hêja xoştivî ku hîn dişên li ser Bi rêka Radyoya Dengê Badînan jî guhdariya me bikin, herwiha jî bi rêka şaşa rengîna kanalê Badînan Sed jî hîn dîsa me bibînin û guhdariya vî bernameyê me bikin. Mêvanet me hêja berketî jî berêz Muhsin Osman Doskî Serokê Lîsta 266 Yeketiya Nişîmaniya Kurdistanê bû Perlemanê Iraqê û berêz Cemîl Celal Ebdulqadir Dihokî Serokê Lîsta 77 Yeketiya Nişîmaniya Kurdistanê bû Encûmenê Parêzgeha Dihokê Her du berêz ev rûke mêvanên Îvara Badînan in. Gelek gelek bi xêr hatin bo Îvara Badînan her du berêzên hêja. Gelek memnûn spas bo bernameya we, spas bo bînerêt hêja ku ev rûke em şên danûstandinekê li ser vê mijarê bikîn. Gelek spas spas. Gelek spas bo silav bo bînerêt he. Gelek bi xêr hatin ser her du çavên me hatin. Berî em biçin ser girîngiya beşdarîkirina dengder yan jî bijîn girîngiya van hilbijartinan bo hewlatiyê Kurd yan jî bijîn bo her hewlatiyekê me divêt em behsa bangeşê bikin ji ber ku ev rûke yekem roj e û me dît wekî dibêjin em hemî wekî ev rûke ji xew re me wênêt berbijara dîtin û herekê bi şêwazekê helwasî bi şêwazekê wê xwe dirust kirî dihat gotinê ku dê şêwazê wê ête guherîn û dê cihên taybet ête destnîşankirin. Gelo tu wekî serokê lîstekê cenabê te kak Muhsin ez ji te dest pê kem bibûre kak Cemîl Tu çawa dibînî ev şêwaze dirust e ku em wisa herek ji me li cihekê bi xwe deyne tu herek ji me bi hecmekê yanî bêjin dirust ketin û bangeşek keyfa xwe biket yan jî sîstem yan jî wekî dibêjin bername bo hatiba deynatin ji aliyê komîsyonê ve baştir bî? Pizra min wextê sîstemê perlemanî bi xwe dinyayê de çêbû û li Yunan dest pê kirî. Berî ku sîstemê perlemanî çêbî sîstemekî bajêrvanî çêbû. Sîstemekê medenî di mejiyê mirova de çêbû. Paşkê mejiyê we şol kir gotî êdî ku li cihê kesek bît an axayek bît an derebegek bîtin dî sîstemekê bi cihê nîn ku kesê şiya li cihê şiyayê bîtin ku pişên me bi rê ve bibin. Lê belê çunkî di nav me de hêşta prosesa bajêr û bajêrvanî peyda nebûye, miletekî cotyarî de ku di mejiyê mirovî de cotyarî hebîtin em sala jî prosesê bikin dê heman tişta dubare kin. Çunkî di mejiyê me de medenîbûn û di mejiyê me de ew sîstemê ku dibêjinê perleman yanî perlemanbûn di mejiyê me de nehate kirin. Ji ber hindê jî mirov ji ezmûnan fêr nabîtin heker mirov eql û lojîkî bi kar neyênîtin. Heker em li ser xurûsk û hesta bi rê ve biçîn em neşên gelek mifaş ezmûnê di xwe wergîn. Ji ber hindê komîsyona bala bêjît nebêjîtin xelkê me dildîfê bi rê ve çîtin ku perwerdeya xelkê me ka çawa tê perwerdekirin, çi perwerdeka perwerdgeha bîtin, çi ya ayînî bîtin, çi ya hizbî bîtin, çi ya civakê bajêrî bîtin. Yanî ev hemî rolî dibînitin ku xelkê me çawa serederiyê digel hemû pêşhat û prosesa xwe ya bajêrî bikin. Yanî ji hatinûçûna wan, ji rabin û rûniştina wan, ji xwarina wan, ji diyalogê wan. Ev hemî girêdanê hindê ye ka bajêrek yan jî deverek ka çawa medenîbûn heye. Tu dibînî ku herekê yanî bi hecmekê çêkirî wê dikî bilend e, yek nizm e û yek dikevte miqabilî te û yek gelek mezin e û yanî Aya ji aliyê derûnî ve ev hemî wekî qerebalixekî durist bi dikevte pêş çavê însanî. Ev ev kartîkirinê li derûnê me naketin wekî kesên dî ku ev ên rojane diçine ser karê xwe, rojane ku di nav bazarê de ne. Ez bawer dikim hemî jiyana me de qerebalix heye yanî dûtkêt me de, rengêt me de, xaniyêt me de, jiyana me de, li bazarê, cadê her erdekê biçî qerebalix, rengdana qerebalixê hatiye tu rêj de yanî tu civakek heke di alekî de hemî alê jiyanê de yê dirust û tendurist nebî di neşit alekî bi tenê de yê baş bît. Ev e rengvedana jiyana me û rojane ye yanî. Ji ber hindê helbet bo çava xweş nîne helbet ev Rengê zêde û ev wênê zêde û ev dengê zêde û ev alayê zêde ev bi xwe heta radeyekê bêzariyekê bo hevwelatî bi xwe jî peyda diketin. Yanî hema tu biçe malekê wêneyek diyarî vebît an 20 diyarî vebin bo kêşana serinca mirovî hekê êk wêne bî dê baştir bît. Heker danana wa, rengê wa, dîzayna wan ev ê diketin. Lê belê ev e girêdayî ezmûna me gotî ezmûna medeniyetê ye. Heke ezmûna medeniyetê her ne pêwîst nake gelek wêne hebin. Yanî rêgeka kîlometrekî çar wêne bes in. Yanî ne merc e tu 200 wêne lê deyî. Çunkî êk wêne te dibînî bes e tu berbijêrî vê partî bo vê cihî xelk bizanî navê te yê tê de, jimara te ya tê de bes e yanî. Belê. Ev çima dev kak Cemîlî bizanim ew çi dibijit bû vê derbarê vê şêwazê ku wekî dibijin ev rû bangaşa kirîn û wêne dixwe helwasîn û tu çawa dibînî? Bi rastî ez sed ser sedê gel kak Mihsinî me bes min tiştekî heye ez vê vê îzafe kem bo kak Mihsinî bêjim. Ez bêjim her çende belkî hinde rênmayê hatîn hinde telîmatê hatîn komîsyonê hatîn bes pêtî vê xelkê me eltîzamê bi va tişta biketin. Xelkê me her bi xwe bi zatê xwe bizanîtin ku ev tişteyê xelet e neketin. Her bo nimûne ez bêjim meselen hilbijartin meselen saet 12 saet 0 dest pê diketin. Belkî xelkekî hey saet 4ê dest pê kirîn. Belkî xelkekî hey saet 5ê dest pê kirîn. Ev edî çawa bine nînerê divî xelkî ew bi xwe xurûqata va tişta bikin. Bica baştir ew e mirov xwe bi zatê xwe mirov bizanît ka mirov çi diketin. Heke her hindî rênmayê bin mirov iltîzamê pê neketin ez bijim bila bi 100,000 rênmayê bin. Belê, çekî ciwan e ku ew xwe berbijêr e û ew bêjt ez ê hemî çekî bekim û li dî fiyasayê çûm û li dî fiyasayê hukim ew xwe jî bin pê biket û serpêçiyê biketin. Dê çawa yanî barî çavê xwe dîtiye rîday belê. Belê rast e. Kak Mihsen baştirîn bangeşe çawa ne bo nimûne te kî bijin ezmûnê heye ji derve welatî ew çawa bangeşe dikirin bo xwe ya wek her berbijêrek. Gelo ev zêde çêkirina wêneyan giring e ku dengî rakêşit yan şêwazên dî hene ku bişên baweriyê bo xelkê xwe çêkin ku dengî bidinê? Zanî me behs kir me gotî hemû tiştek di jiyana mirovî de ka çawa backgroundê mirovî yê hizirî û backgroundê wî kulturî û perwerdeyê çawa ne ew êdî bandorê li ser reftarê di mirovî jî diketin. Meselen xaniya binêrî. Xanê em xanê gelek mezin çêdikeyn. Trombêlê gelek mezin dikerîn. Erdê gelek mezin çêdikeyn. Ev êdî bi te rengvedane ku êdî em rismên mezin çêkeyn û gelek risma jî lê deyn. Çunkî tu te divê dibêje xelkî tenê te îşaretekî bideyê ku ez berbijêr im û ev e jimara min e. Ev êdî bes e. Lê belê çunkî jiyana madî de ew bi tenê têr nebûye, ev e rengvedane bû wê. Ewropa de bê tu hest pê nakî hilbijartina hey rismê te heyne xelk wêne danîtin li vî cihî vî cihî bes prosesa çûna xelkî û dengdana xelkî û rêz rêzbûna xelkî tu hest pê prosesê nakî. Çunkî jiyana we ya Ewropî hemî jiyana rîtma we rîtmeka nerm e. Rîtma jiyana we ya nerm e. Rîtma jiyana me tu biçe qehwexanekî, tu biçe bazarê, biçe malekî, qerebalix û deng bilind kirin. Ev e rengvedanek e ku êdî prosesa dî jî dikirin. Wekî Kak Cemîl jî gotî yanî em bêjine xelkî dengê xwe bidane me diçîne Bexda bi navê hewe axivîn, kêşa miletekî axivîn. Lê belê em xwe pêgîrê parên me nakin ew ku komîsyonê dane me gotî saet 12 şevê dest pê kin me beraheng dest pê kirin. Em pê nakin rên mayê ka em çi şêwe wênê xwe helawîsîn û li kîj ciha li kîrê nêzî bin kîrê dûr dibin xalê hatin û çûnê cihê dî ew hemî ji me net giring in. Tenê em pitir di axivnê de dibêjin lê di prosesa rojane de yanî em ê bi cih nayên têbin bo xwe jiyanê de. Belê. Kak Cemîl tu nabînî ku ev dîtina te ve bibite egerê tund dirustbîna tund û tîjiyê wekî hilbijartinên Perlemanê Kurdistan de me dîtî yanî êdî hind resim belav kirin hind resim helwasîn êdî cih nema êdî şer li ser cihî dirust bî û tund û tîjî çî bî heta encam geşte wê radeyê ku hindeka wêne dixwe li ser wêne hindeka helwasî hindeka wêne hindeka jê vekirin yan bêjin parçe parçe kirin û avêtin bî egerê tund û tîjiyê û ev mawey ku hatî destnîşankirin dîtina te ma kî gelek nîne wekî bêjin mehek bû hatî destnîşankirin bû bangeşê û meha nîsan de ku berev germatiyê jî diçitin. Wala ez ez hîvîdar im negihete wekî cara dî heta belkî bizanîn xelkê gihande teşhîrê pê ku du her kandîdêt nefsê hizbê jî. Ne hizbek dijî hizbekî jî. Ez hîvîdar im welê neyêtin, ez hîvîdar im xelkî aram bîtin û proje. Pişklekê gelekê can bi ser kevîtin. Eve jî her ser bilindayeke bo vî miletî, her ser bilindayeke bo Kurda. Lazim em berî hemî tişta bizanîn em Kurd în. Belê. Û ev ev neteweyê Kurd ev zulme û ev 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 ew diye hemî ketiye ser me bo rojeka wisa em dengê xwe bi azade bideyn. Ev hemî bi xwîna şehîda ye. Bes bila em mizayedê ser xwîna şehîda nekeyn va şikla. Bila em fi'lî li gel wê xwîna şehîda bîn. Ev ev belaş bi me nehatiye. Vîca ez hîvîdar im ji vî xelkî em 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 vê projê bikeyne kernevalek û tiştekê gelekê ca nîşa xelkî bikeyn. Me dijmin hişta gelekê teyne em nîşa bidin em bêjinê em jî miletekê serketî ne, em jî miletekî ne, em tama jiyanê dizanîn. Em zanîn hilbijartin çi ne û mena wê çi ye û ji ber çi ye û bo çi hatîne. Ez hîvîdar im ev xelkê hemî va tişta berçav bibînîtin. Belê. Kak Mihsin hevrikî çi dibe dayî me nekî dibêjin ji aliyê Helbet hizbek bû hizbekê yan jî lîstek bû lîstekê yan jî ev hevrikiya nav xwe xwedî hizb de çê dibe tenê wekî navbêna berbijêrê tu wê tu bibînî yanî hevrikiyeke asayî ye. Yanî em zanîn di jiyana mirovayetê de wextê ku mirov eqlê mirovî pêş ketî êdî hevrikiya hêzê ya çûye hevrikiya hizrê. Wextê hevrikî bête hizrê êdî wekî mirov lazim e mirov reftarê bike. Wextê wekî mirov mirov reftarê diketin divêt mirov mafê bide yê beramberî xwe jî ku ew dengê wî û rengê wî çi ye û li cihê ku mirov bêtin êkî dî kirêt bide pêşandan an behsê layanekî dî yan kesek li ser xwe de bi xirabî behs diketin bila behsê xwe bi başî biketin. Yanî wekî dibêjin li gotineka mezin a çînî heye dibêjin tu şîna nefretê li tariyê bibarînî şemalkekî helke. Yanî em şemalkekî hekin ji ber hindê baştir e. Pizra min lîf Cemîl jî gotî yanî em gilê wî ganda geleş Bexda dikin bijîn mafê me dixwit, em gilê jî dikin bijîn me dagîr dikin, em gilê jî dikin bijîn me diketin. Lê belê di heman dem de em xwe ji wê dikar tînîn. Yanî wekî dibêjin em ji zehiyê dibîne cella careka dî. Yanî wextê em gileya ji xelkê dî dikin ku mafê me nadane me, dê bila em di nav xwe de mafê wê ku dibideyne ku du, em di nav xwe de ku du qebûl keyin. Yanî em boçî gazina ji Bexda bikin û em hindek reftara bikin Yê ku Bexdad duhî digel me kirîn em evro digelê ku dibikeyn. Berhindê eve em ê ji bîr nekeyn ku em bêjine hemî dinyayê ku em kurd miletekê cuday ne ji Bexda an ji ereba, em miletekê modêrn în ê ku do qebûl dikeyn prosesa medeniyetê birêve çîn. Temam nike televîzyonê dinyayê hemî dinya li me dinêrîtin bêjî temam ekê miletekê wisan in. Eve prosesek bersingê hewe dene diyarkirin ku ev pêkhatê cuda di bajêrî de Çi layê siyasî bî, çi olî bî, çi civakî bî tin temam dane diyarkirin bo xelkê me ku hûn tişên proseseka medenî ku do qebûl ken ji bilî ku mirov gefxwe gerek ku do bi kar bînîtin yan jî rismêt ê ku do ji dîwara veketin yan her çêwekî dî biketin bila herêj me li gor rengê xwe li gor senga xwe reftarê digel ewî dî biketin û em şûna wextê xwe bi hindê ve derbas kem behsê lawê dî bi xirab kem yan bi çim wêne ta jê vekem bila wêne xwe bihelewîsim bila behsê xwe bi başî bikem hem Ew dem bi min baştir e, hem dê pitir kar kem, hem dê deme aşkera kirin bo dinyaya ji derve ku em miletekî medenî ne. Belê. Min ê em dê Şermînê wergirin. Şermîn xan li gel me. Fermo Şermîn. Dem baş xwişka Sihan. Dem baş serçava. Xêratina mêvanê te dikem. Her sax bî. Min pisyarek bo her du mêvanên te heye. Belê kerem ke. Bes qedexekirina Qedexekirina poster û wêna bo çi bo çi cihî hatiye danan? Bo me gulê bû bo ku sare nan çê bitin wênê ber bi jin re pê ve bin. Barokê xişka Sam Esef rike çûye navenda bazarê heta ez gihiştî me ma min 3-4 trombêl dîtin mirovî şofêr tê de nedîtin ji ber wêna û bes lîstek bû bo çi ma qedexekirin bo hemîlîstanî ne bo çi bo lîstekê tenê an dua heye. Belê. Ber eve bû pisyara min. Zor spas Şermîn Xan dest xweş. Ez barim we hajê hevî Şermîn Xanê behsa yanî bijîm. Wêne û trombêla kir. Wêne trombêla ku gelek cara dernemayîn ev tişta qedexe ye belê dê bînî bo hindek kesa qedexe ye bo hindek kesa ne qedexe ye û em nizanim bo çî heta kengî ev cudahiye dê ête kirin navbera parta de xwezî ev tişta di nav welatê me de nemaba. Wextê yasak derkeve bo me hemî hatba ew yasa. Nek bû tebeqekê heba bû tebeqekê nebe yani ferq û cudahî hat bakirinê. Kak Cemîl te divê tu bersiva Şermînê bidî yan Kak Mihsen? Ferqa nî ez çi bijim yanî Elmana xwe neke dibêjin çênabî tu vî tiştî bikey bes tu şê bikey. Yanî çênabî tu li sorî bide bes tu şê lê dey. Belê. Hindek tiştê hey rênmayê di jiyanê heke mirov di mala xwe de, bajarê xwe de, di karmendiya xwe de heker pêgirî di jiyana xwe de nebin di mala xwe de, di prosesa xwe ya jiyanê de pêdî jî nayête kirin. Yanî em bêjîn ku da em bo ey beramberî xwe diyar keyn, hema ji vêrê em diyar keyn. Ku heke em pêgîriyê bi qanûnê nekeyn, em çawa bêjine Bexda pêgîriyê bi qanûnekê bike an bi distûrekê bike? Heke em ji xwe, yanî heke me li destpêkê de zêdegavî kirin. Helawîstina risma de agê me zêdegavî kirin û risma ku em bêxîne trombêla. Yanî ew layanê ku vî bajarî bi rê ve bibet heker ew zêdegaviya bikete, ewî demî di rêkî de te ewî dî zêdegaviya biketin û li wê rê dê bêbaweriyek bo xelkê me çêbîtin. Dibêjin eger ev ji destpêkê de va zêdegaviyê qanûnî an jî destûrî yasayî bikin, gelo eger biçine Bexda yan jî biçine encûmenê Parêzgehê di çi şên behsê mafê me ken heker ew bi xwe bawerî bi qanûnekê nebîtin. Belê yanî vît em nav mala xwe rêk bêxin paş gam gazintaş dewr û berê dixwe bikin heker nav mala me ne rêxistî bidin em bo çi gazintaşê gê bin ku ew tedayê li me dikit yan mafê me nate me. Kak Cemîl her di derbarê axivina Şirîn Şermîn Xanê bi rastî jî yanî ev e du sê roj ez dibihîsim nav xelkê de dibêjin ave dîsa Hilbijartin hatin û ez dê bi keyfa xwe camet xwe reş kim û kes nabişte min û alayekî vê hizbê pê veke û hema dê bişte te bibûre. Heta yanî ku ev e xirab li ser me şikest ku wekî heke em ji bîr nekin hilbijartinên Perlemanê Kurdistanê ku bi rêka alayên hindek parta bi rêka bangaşeyan wekî dibêjin madeyên TNT îna bîne di nav Hewlêrê de ew teqîne çêbî bi rêka wê bangaşeyê birin nav de. Baş e em bo çi xwe fêrî vî tiştî bikin yanî em bo çi rê bidin Yasayê binpê bikin û rê bidin hindeke wela ji ber ku ne alayê parta min re kiriye ez ê rêkê dimê biborit. Ê sibe ew kes heye belkî kesekî xerab e rêka rêka wê alayê wê armê hate ji nav Herêma Kurdistanê de. Min berê gav îşaret pê da, min gotî hindî rênmayî hebin divêtin ev xelkeyê miltezim bîtin, ev xelke bi zatê xwe bizanîtin ku ev tişteyê xelet e. Wekî kak Mehsînî gotî ev trafîk layta sor e. Tu şê lê bidey. Bes ev xwe çênabît qanûnê tu lê bidey. Wek ku em bêjîn em zemanekî vê gavê zemanekî em ê ku tu qebîl keyn. Ew zeman çû ez û tu vê gavê beramberî bikirîn nexarê em muqabelekî bikeyn ez bo şikestina te bim an tu bo şikestina min bî. Ew zeman nema, ew zemanekî dî hat, zemanekî nî hat ez û tu her du çawa pêş bikevîn. Ez tu her du çawa muhawilî bikeyn em her du pêş bikevîn. Ez hêvî dana xelkê di vê zirê de biket. Wekî bes em bêjin layanê siyasî jî em çawa pêkve jiyanê bikin, em çawa pêkve bijîn, xizmeta vî xelkî bikin, xizmeta vî miletî bikin. Heke min kursiyek zêde bir an te kursiyek zêde bir nabîte sebeb hindê ku ez bijim ez desthilat im, ez quwet im. Ya duê mirov xwe bi quwet bizanîtin, mirov xwe bi tewazu bizanîtin. Ew tewazu'a mirovî pitir quwet e bo mirovî û mirov quweta xwe nîşa xelk bikitin. Heko xwişka me Gotî, Bi hindeka çê dibît, hindeka çê nabît, ez nizanim mexseda wê jî pê çi ye. Bes ew ê pê çê dibin jî ew xwe bi quwet bînin, ew bi tewazu'a we dibijin baştir e xwe bi quwet bînin, xwe nîşa vî xelkî bidin. Belê. Wenî nuqta ku diyeke şêm ser vê zêde kem. Eger em gihiştine wî astî me hikûmeta kurdî yan dewleta kurdî ya pêkhata kurdî ji partiya xwe mezintir dît û me pîroztir û baştir dît, em hingî dê partiya xwe keyne rêkek bo wê armaca meztir ya ku em bêjinê welat. Eger em heş welatê xwe bikeyn, em ne heş hizba xwe dikeyn, em heş hizba xwe dikeyn bi welatî. Em ne bileks e. Mixabin xelkê me, xelkê me welatê ji bîr kirî. Xelkê me an heş serokî diket, an heş partiyê diketin. Lazim e ew part û serok rêkek bîtin bo da welatê me pêş bikevîtin. Heke me welatê xwe bidivêtin, divêt em tiştekî bikeyn her emna xwe biparêzîn û hem paqijiya bajarê xwe biparêzîn, hem rengê bajarê xwe biparêzîn û hem êk û du jî qebîl keyn. Em êk û du qebîl keyn dê bîne hêzek, êk û du qebîl nekeyn Dê hêza me parçe bît beramberî me û beramberî dost û dijminên me jî. Belê, gelek ciwan e ku em wekî dibêjin hevgirtî bin dê hêza me jî pitir bidin. Îro em behsa evro yanî dibêjin bangeşa hindê me dikin bo Perlemanê Iraqê û berî niha jî me endam hebîn Perlemanê Iraqê de endamên Kurd. Lê hemîşe gazinda me hemiya ew bînît hewlatiyan ku em gelek ji wan nas nakin yan gelek dê bêjin ma heta niha çi bo me kiriye. Baş e tu îro ke serokê lîstekê lîsta 266 ya Yekîtiya Nîştimaniya Kurdistanê bo Perlemanê Iraqê gelo hîn vê nêrîna we derbarê van gazindê di xelkê çi ye? Ew derbarê gazindê xwe de heq in yan jî ew dixelet in, şaş in, heta niha tişt hatiye kirin û ew nabînin wî tiştî. Zanî ew yanî her du lat heq in yanî ew tişta parlemanî jê mafdar e û xelkê di jê mafdar e. Ew tişta parlemanî ew tişta parlemanî ew wekî partiya xwe tişta parlemanî ew wekî kurd naşte parlemanî. Dinyayê de Peymangeheke heyt kulturê perlemanî bo xelkê jî çêdiket, kulturê perlemanî bo berbijêra jî çêdiketin. Tu berbijêrekî firê dike perlemanî bes ew carê nizanît perleman her bingehê perlemanî bi xwe çi ye, mafê perlemanî çi ne, armanca perlemanî çi ye, karê perlemanî çi ye. Tu wek partekî çûyî, tu wek kurd neçûyî. Em te nimûnekê bînim ser mesela madê 140. Kurdistanê de hindek cih dever Kurdistanê hatine dabiriç Kurdistanê hatine veqetandin. Belê di nav Şîa jî de hindek cihê to Sunnayê hatine veqetandin. Qeza û nahiyê Şîa. Me neşiya Şîa bîne digel xwe ser xala madê 140 em wacib bikeyne hevalêt xwe em hem behsê mafê wacib bikeyn hem behsê mafê bikeyn. Baş e xala lawaz çi bî ku me neşiya? Yanî ev e çend em behsa madê 140 dikin û heta niha ev made min nehate cîbicîkirin. Min gote te em enyeta parta xwe çîne Bexda. Enyeta parta min bo madê 140 çi ye? Bo parta min baş e an xirab e? Ne bo welatê min baş e an xirab e? Madem ez li dîf welatî naçim, li dîf miletî naçim û ew ê tu firê dike wêrê te amade nekiriye bo perlemanî. Belê. Te ew dengê bi rêka eşîretê îna, bi rêka partiyê îna, bi rêka zirçî îna. Bes ew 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 kadirê çû wêrê te berangî nefirikiriye yanî workşopa bînîtin ser perleman û li vêrê an ji derve hindek dewrata bibînîtin. Di wextê çî te wêrê Mêtûdek berdestî wî hebîtin ku em dê çawa berevaniyê ji madê 140 keyn nimûnekê bi te bînin. Ma kîj endamê perlemanê me ser kêşeka Basra axiftiye, ser ya Umar axiftiye da ku em hinde dostên Ereb jî bînîn, em çînewêrê wekî Kurd axîn. Em ne çînewêrê wek perlemaneke em bêjin ê Iraqê ye û mafê di hemî parêzgeha wekî yek bêne parastin wextê tu dîfaê an berevaniyê ji Basra û Umara û bajarekî dî dikey ew mecbûr in xelkê wa jî endam perlemanê te bên bergirî ji hindek bajarê di me bikin. Belê, belê ew jî em ji bîr nekin ew jî wek Çavê Kurd berê xwe didine me ne wek çavê ku partekê an ev e endamê partekê ye an ev e endamê kê belê bi hemî çavê Kurd berê xwe didinê û reftarê gel dikin. Ber ez ê van du peywendiyê wergirim paşê bersiva min de kak Mihsin bibûre. Kak Zafer ji Duhokê digel me fermo. Zafer fermo. Êvara we baş. Êvarî baş ser çava. Bi xêratina her du vanê te bikin. Gelek spas. Piştîra min taban bo her duka ke du cihên cuda her duka xwe kandîd kiriye. Belê. Yekem car bo Cemîl Dihokî gelek bi xêr bê ser çava û bernamê te. Belê. Tenê min êk tenê min êk piştîra heye yani ke ew amaje bi hindek tişta da ku demê encûmenek yan dibijîn parlemanek tête destnîşankirin ji bo hindê ye ku Tekîd lê kir ku eger partekî ya zal bî li ser wê çendê nebû hindê ke xizmeta wî bajêrî yan wê yan wê netewê bikin. Bo nimûne ez dibêjim Duhok. Duhokê nike em tê de dijîn. Duhokê çendîn xizmetê di me rast e, xizmeta hatiye kirin heger ez dibêjim ne ez ez dê neheqiyekê derheqa xizmeta Duhokê de kem. Belê aye ew kesên nike xwe hilbijartî an ew ê di bo cara bê dê xwe hilbijêrin. Ew şiyan hene di careka dî Duhokê berev baştir lê ken. Ez xwe dibînim ne çend tek tekasira sukanî zêde dibîtin pitir mişkileyê li Duhokê çêdibin. Belê. Ev ek pisyarek ke bo encûmenê parêzgeha Duhokê Kakak Cemîlî çi heye bo wan bo wan kesên ku heta nike kirêdar bûyne heta nike muwazifêt hikûmetê bûyne belê yanî ez şêm berçav berçav ez şêm bêjim taradekî çendîn muwazif Kirêdar in nûke. Bo sekeniya bajarê dê çiken. Pisyara duwê bo kak Mihsin Osmanî û xêradna wî jî dikeyn. Kak Mihsin rast e ku parlemanek dêdedanan yê Iraqî ye ne yê Kurdistanê ye. Eslan hêşta em negeşine wê îtîfaqiyetê ku em parlemanê xwe yê Kurdistanê diriz bikeyn. Erê baş e çawa hîn hemî part Hîn hemî part pêk ve. Eger kesekî ji Duhokê biçît ke ser lîsta Êketiyê yan ser lîsta Partî yan ser lîsta Yekgirtû û heta dumayîkê. Baş e hewe îtîfaqiyek kiriye, hewe ê ku didîtiye ka dê tiştên bo Kurdistanê, bo herêmeke ku ji sê parêzgeha pêk tê lê mixabin ta nike her sê parêzgeha xwe ne dirust kiriye. Dê çawa pêk ve çine Bexda ji nîka li Bexda dirust bin. Û biborin min wextê we jî gelek kuşt. Gelek spas dest xoş kak Sefer li gel me bî ji Duhokê. Kak Mihemed li gel me ye fermo. Ji Qesirokê li gel me ye fermo kak Mihemed. Ser çavê min zor spas. Her sax bî. Walla min ziya xêra me mêvanê te dikem û destxweşiyê lê dikem û înşallah dê her serkeftî bin û Belê. me divê xizmeta xelkê xwe bikin û zor spas be. Belê te çi pisyar nebîn? Zor spas kak Mihemed dest xweş. Belê. Ez barim we hacî hebî pisyarek arasteyî te hate kirinê kak Cemîl heke tu bersivê ji ser pisyara xwe bidî ka hînî çi kin bo Duhokê. Her çende ez da vê pisyarê ji te kim belê kak Zefer ez bêjim pêş min ket û viya zîka û bersiva vê pisyarê bidî. Bi rastî ev tiştê tosa divêt em diristayî ser rawestîn. Vêt hinde proje hebin em bijîn bo gencê divê gavê ye vêt evê çinîka dest bijin înanê dikin. Xêzanê dirist ken. Me belkî de bername hebû ne belî belê vê gavê her çende biraderî gotî heta hedekî şûlkirî bes heta hedekî neyê kafiye çiko însan heddê xwe yê timûh e. Yanî hindî tu bide însanî însanî timûhatê tên hêşta bo pêş ve biçîtin hêşta pitir hebîtin hêşta em bijîn kes kes têr nebûye. Bel. Yanî berê nuha kar hatiye kirin bijin bo parêzgeha Dûrgê her çend me divê tene em ji parêzgeha jî derkevin bo qeza jî bête kirin nek tenê hemî kar li senterê bête kirin û parêz yanî bo senterî tê tenê tête yanî dirust kirin. Lê me divê tin bizanin ji cenabê te bo dahatî yanî eke înşallah hîn derketin lîstewa serketin hîn dê çi kin bo parêzgeha Dûrgê yan kêmasî çi cihekê de heye ku hîn dê wê kêmasiyê tijî kin? Ez hez dikim vê dirkê bide nimûneyekî bînim. Mesela bo nimûne îşaret bi kirêdara kir yanî kirêdar hene gelek nav parêzgehê. Belê me behsî ekem behsî vî mewzûî bikeyn ev du mewzûî jê jêk cida bûn. Yekem behsî kirya bikeyn lazim hende meşrû hebin yê sekenî. Wekî em bêjin wî gavê ev minteqa Duhokê ber rojava ve çû. Yanî bi rastî eke eke hende muhendis hebin û hizra xwe dida bikin bi rastî bi gelek sîstemekî xelet hatine avakirin. Yanî bi seda hezar qit'e hatine wezekirin belkî heke şiqe bane belkî meselen da Xedemata bi sanayî çêken, avê bi sanayî tir benê, karebê bi sanayî tir benê, belkî pitir xelkî îstîfade kiriba, belkî hikmet şêtin hinde hinde tişta çêketin bo evê evê dihatî wayî kêm belkî meselen qerzê biçîk de tê meselen va şola bi xwe pê bikin meselen şêt deynê xwe pê bidet şêt xaniyê xwe pê ava ketin. Ev hemî proje ne em şên ser baxivîn. Bes em wekî senterê Duhokê naaxivîn. Bo nimûne min got ez divê gavê nimûnekî înim meselen Bexda asîma Iraqê bû. Bexda geleka pêşkeftî bû û şareh çêkirin û overpass û ew çêkirin û nîveka Bexda da kire biheşt. Bes heke tu sed metre ji Bexda derketbaye, xelk hemî li bin kolka vebû, li bin axê vebû. Em dê vêca wê mîsalê bêjîn bo Duhokê. Me'na wexta em bêjîn Duhok, em bêjîn devera Duhok hemî. Em nabêjîn, em bêjîn sinorê Duhok hemî. Wexta em behsî Duhokê dikin, ez hez dikim birayê min li qeza Zaxo meselen, Amêdiyê, Berdereş, Akrê, wexta em bêjîn Duhok, em bêjîn Duhok. Duhok pişkilekê am. Sinûrê Sinûrê Duhokê. Em behsî Duhokê bi tenê nakin. Eke derfetek dî min du pêwendî dî me hê paşê dê me def kak Muhsenî kak Ehmed li gel me ye fermo kak Ehmed. Alo êvar baş. Êvarî baş kak Ehmed. Çawan in baş in. Gelek spas berêzî fermo. Pêşakî bi xêr hatina mêvanê te dikim mêvanê bi here berêz. Her sax bî. Min pirsiyareka bi kak Muhsin heyî. Belê. Erê prosesa hilbijartina Şengestê demokratiyetê ye û û parleman malbendê derxistina qanûnê ye. Lê evro em bînîn ku prosesa demokratî ya bûye eşayîrî. Erê ew kesê ew kes dê şên erê eşayîr xwe kandîd kin dê şên qanûnê di mudirên derêxin an hema di mudirênê nagihin. Belê. Ev ew pirsiyar bû kak Mustafa. Dest xweş bo te kak Ehmed zor spas ji Duhokê digel me bî. Kak Elî fermo. Ev dem baş. Dem baş serçava Elî ji Zaxo li gel me ye fermo. Însan in baş in. Sax bî spas. Destxweşiyê li te dikim. Hêvîdarim her hîn berdewam bin. Her sax bî. Lê ji berî ez biçime pirsiyarekê bikim ji cenab ji mêvanê tewê berêz. Min daxwaziyek heye ji hemî kutla ev ê peşîdarî di nava van hilbijartina de kirîn ev ê bangeşe dest pê kirîn. Bi rastî ekem em çîne di nava bazarê de yan jî em gerê nav bajarê de dibînî renge wek tevlîheviyeka heyî di nav vê bangeşê de dibînî wî hemî endam perlemanê Iraqê xwe kandîd kirî wî hemî endamê civata parêzgeha Duhokê xwe kandîd kirî. Hemî têgel kirîn yanî ber xelkê ve berze bûyî nizan kî endam perlemana kî endam xwe bo civata parêzgeha Duhokê kandîd kiriye. Çêbitin ez xwendevan bim ez bizanim belkî hindek pîremêrê ten yan pîrejine heyî hey nexwendevan yê hey çavêtirî kêm hey wekî zehmet tê bigihîtin ku ev hey kî ve nî kî ve nîne. Bi rastî ev e bo min gazinde ji hemî qewara hey ev tiştê peyda bû nûke di nava bajarê min de bi ez nizanim ka Duhokê ev tişte heye ya ne bes ekîd nûke heye ew jî egerê hindî ye ku danûstandin nîne di navbera wan de yan jî rêkûpêkiyek nîne di navbeyna qewara de yan jî di navbeyna kandîda û li gel bajêrvaniyê. Û ez ji layekê dî ve min di basê tişteka dî jî dikem ew wêne di dîwara dem yan jî li amûda den bi rastî tiştekê gelek kirêt e. Bermayîkê wan dimînin heta piştî întixabata jî dimînin bermayîkê di wan a. Em hêvîdar in em hêvîdar in. Eger bangeşe bihête kirin bila bi şêwekî can. Ev gazinde bo kandîdê me ye. Eger ev kandîdê me noke bêrêkûpêkiya xwe noke diyar biket. Dê rêk û pêkiya vê rêk û pêkiya wî dê piştî de întixabata jî ya diyar bîtin. Belê. Belê ev tistiyeya pişt çav e. Min ev dest gelek wextê we bibirim, min gelek spas bo we û demê we xweş bîtin. Belê gelek spas bo te jî kak Elî ji Zaxo digel me bî. Helbet Zaxo jî çawa şêwazê wê ne helwestînê hatine deynatin, helbet li Duhokê jî heman şêwe wekî ev herdu Bêjin min ew cihê dîtîn ku min qaza Zaxo dîtî û wekî bêjin min Duhokê jî dîtî heman helwestîn û heman hecm herekî bi keyfa xwe yê di netîceyekê û sîbaqa kî dê deyîn te cihê trafîkî û kî dê deyîn te bilindtirîn cihe Amûdê ve. Em diçine navbirekê piştî navbirê bînerê têja û guhdarên radyoya Badînan navbira ku piştî wê navbirê em ê berdewam bin kerem kin. Dîrok bi giştî û dîroka Kurd û Kurdistanê bi taybet. Bernamê wêzgehên dîrokî hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Dubarekirina bîrhatinan piştî borîna demekê dirêj. Dubarekirina bîrhatinên xweş û nexweşên du hevjînan. Bernamê bîrhatin her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Dubare silav bînerên bernamê Îvara Badînan û silav li guhdarên radyoya Dengê Behdînan ku guhdariya dengê me dikin. Helbet babetê me li ser hilbijartina nav şêwazê bangeşekirinê û çawatiya dengdanê û girîngiya beşdarîkirinê di dengdanê de. Her wiha jî mêvanê me her du berêz Mihsin Osman Dûskî Serokê Lîsta 266 ya Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê bo Perlemanê Iraqê û Berêz Cemîl Celal Ebdulqadir Duhokî, Serokê Lîsta 77 ya Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê bo Encûmenê Parêzgeha Duhokê. Bîneran hîn rastexwe jî dikarin nêrînên xwe yan jî pirsyarên xwe arasteyê mêvanên me bikin. Kak Mihsin berî em biçine navbirê ez barim Kak Zefer pirsyarek ji cenabê te kir bû ez hez dikim tu bersiva pirsyara wî bidî niha li benda bersivê ye. Belê dest xweş Kak Zefer pirsyara te gelek cihê xwe de bû ku bes pa em mixabin em zanîn ke Em lê binêrîn Iraq û Sûriye her du ka planek û sînaryeka mezintir ku ji derveyî me heye ku em bêjinê ew xerîta Rojhilata Navîn, ew xerîta mezin lazim e bête biçûkkirin û parçekirin. Ev weke rast ser Kurdistanê de pêkhatê di me dûr nêzîk yanî hint Cih cudayî heye lê belê li Bexda jî yanî li Bexda prosesa Bexda pêkhatê di Bexda ji vê rê xirabtir ne. Rewşa Iraqê bi giştî rewşeke niha li bar e. Bi giştî rewşeke aloz e hem ji hêla terorê ve hem ji hêla destwerdana dewletê dewrûber ve. Ji ber hindê piştî hingî jî gotî ka hin gelek rûniştine xarê ana ger pêkhatê dî. Ez bawer dikim piştî ku 34 hilbijartin tê kirin ew ê ku derdikevin ji bo pêkhata ew dê piştî hingî rûnine xarê ka dê çi ken çi naken ka dê çi bername hebîtin û dê çi plan û mêtod hebîtin ku li parlemanê Iraqê de ku gotara we çi bîtin ew dê piştî hingî se çareser kin. Pirsiyara Kak Ehmedî jî Pirsiyara Kak Ehmedî ser hindê bû gotî ku ev ê ku eşîret çine Bexda ku dişên sîstemekî modern û proseseka wî dikin. Em zanîn dewrana dîrokê de milet her dem milet li pêş din yanî milet hatin çûna pêşa hey yanî Iraq pişikê giştî yan Rojhilata Navîn pişikê giştî ya berew pişt çû heke ew em lê wek meseleka prosesa modern lê binêrîn an proseseka demokratîk û li ser astê Ewropa heye û çawa piştî Rênsansê peyda bûy diyar e li vêrê de ew helomercît me yanî dûr nêzîk bilind û nizm bêjin wekî ew dibêjin geh li jêr û geh li jor ji ber hindê em bînîn yanî Rewşa me ya ev rû weke mirov reftarê digel dorhêlê xwe bi awayekî realîstî biketin. Rewş wiha ye yanî rewş dîrokê de ev qonaxeyê derbas bûyn mixabin qonaxa me jî nika wisa ye deng derê me pitireke ku red axa min denga tînin ku ji xelkê me yê dî yê şareza bîtin an yê. Boçî yanî partê me kesatiyê hilbijin ser esasê meselen eşaîrî ev e filan eşîretî ye pitir di dengayînin tin. Heta yanî dengderê me jî yê geştî wê qenaetê an ew baweriyê bo çêbîne ev e. Eşîreta min e ez ê dengî dime vî ne di berê xwe tê ka ev kese çend xudan şiyane an rabûrdî çi ye an çend bawerîname ye an dê bo min ça bite nêwnerê min dê ça dê çi kit bo min. Lê ez dê peywendî wergirim paşî bersivê em ê dîsa behsa wê meseleyê kin eve gel kak Cemîlî jî û gel kak Mihsenî jî. Kak Hogirî gel me fermo. Êvara xwe baş bî. Êvarî baş kak Hogir ji Sêmêlê belê. Şikleke kurt e ser axaftina kesekî bigirim ku berê dike telefonê hewa kir û got hewa ku ya mesela eşîretkanê heger min sehkenî em mujtemekê eşaîrî ne û çi pê nevê her kesê xwe reşehke dê nav eşîreta xwe nav xwe veket. Wekî dijî heger min sehkenî muşkilê nîne em zanin parêzgeha Dihokê de me çend eşîretek akincî ne tê de navê de cihê muşkîlê û em hez dikin naçe yanî heke ew kurd e rast e em naçibin çi têkê ereb bînin anêkê tirk bînin anêkê xêr eşîr ev dê herî wa eşîra bi evê akincî parêzgeha Dihokê û navê te cihê muşkîlê heke Navê eşîra xwe dît navê xwe ve bikin. Baş. Pir alem niyasin. Baş. Wekî em hez dikin kandîdê me fikreka diya cihît hebit ku biya muxtelif bi tişiyê berî bike û destxweşiyê li hewa dike û spas. Belê zor spas bo te jî kak Hogir. Babê Ehmedî digel me fermo. Alo êvar baş xwişka min. Êvarî baş kak Ehmed zor spas. Xêrat me her du mêvanê te yê berêz dikin. Her sax bî. Û şîretê me ew in hemî hewalatê me. Kak Ehmed dengê te kêm e biçek dengê xwe bilind ke. Belê. Destxweşî li te û bernameyê te dike xwişka. Her sax bî bijît. Em rêz û silavê me hene bo xelkê me yê Duhokê. Belê. Şoreşgêr. Her çende bila ev rojê te ji bîra me bin. Enfal û û Helebce û Belê. 8000 Barzanî û Badînan û Soran û şehîdê xwe em ji bîr nekin bi rastî. Belê. Her çende ke kandîdên me hatine hilbijartin em hêvî dikin wênê wan a bêne hilawîstin cihê bilind. Ne wesa bin biçîk bidirînin nîva bazarî de. Belê. Em hêvî dikin kirê dikin. Belê. Baş e Baba Ehmedî zor spas bo te jî ku ji Duhokê digel me bî. Her derbarê mesela eşaîrî kak Hogir yanî bêjit em civakekê eşaîrî ne. Baş e em behsa demokrasiyê jî dikin, em behsa pêşketinê dikin, em dixwazin pêşkevin, em dixwazin wekî welatên biyanî lê din wek welatên Ewropa lê bên. Û me nebêje em xwe rizgarkirinê ji wê mesela eşaîrî. Pêşkevtin di çawa ê din yanî? Rastî Tu çi dibijî? Piraya min a şexsî em bijîn kurê eşîretê em hemî kurê eşîretê ne. Her ji me jî digihete eşîretekê bêguman yanî em menteqa me wisa ye û çi eybî jî tê danîn heke kurê eşîretekê xwe berbijêr ketin em vê rê dizivirîn em bijîn xelkê azad e. Dengderê azad e. Dengder çi te pişt perdeyê dengê xwe didin. Dengdeng çê bi xwe êkî jê bigirîtin. Her berdeyê yê eşîreta wî jî nebîtin. Belkî wî pê baş e ev e Kabrayekê têgihiştiye ve şêt mafê wî bi dest xwe ve bînîtin. Em vê dirkê gil û gazindê xwe nekîne ser eşîretiyê. Em keyne ser dengderî, dengder çawa dê wijdan û zamîrê xwe dê dirist ketin, wextê serê xwe danî dê mirtah nivî dê bijî min dengê xwe da cihê dirist, min dengê xwe da cihê nînerê xwe yê rasteqîne. Evel vê dirkê gelekî tişte tiştekê muhîm e ku mirov bêşte dengderî dengê xwe dirist bide. Hema Kak Mehsin bizanim ew çi dibêje gelo çend li gel bû çûna Kak Cemîlî yan jî ça dengder kes nêwnerê xwe hilbijêre din. Ne dirist e bi xwe ku em weke gazinda û gileya bikin bêjin ku xelkê me ku red axa û red heşret hatine hilbijartin wekî Kak Cemîl jî gotî ew ku tu diçe pişt perde dengê xwe bi dewî manê maşala me hind kandîdî te hind hizbê di me yê cuda da têra hindê hene mirov êkî bi hilbijêrî dengê xwe bide tê ya dî tiştê giring ew e boçî eşret hatine pêş yanî em lê binêrîn Sê herekeyê te yan sê tevgerê te yên mirovatî xwe di bin wa tevgera dibînî. Tevgera neteweyî ye, tevgera çînayetî ye û tevgera jinê ya ayînî. Mesela nûke ayîn û eşîret hindek hela dayê ku didigin. Di Rojhelata Navîn de ev tevgera neteweyî û çînayetî ya beropiştê çûyî. Tevgera eşîretê û olî ya hatiye pêş. Tiştek gelekî normal e di dîrokê de ev çetêne dubarekirin. Lê belê ev rûke tu wextê ku. Wekî realist serê derê diye mirovayetî û cîhanê û xwe dikey, ev rûkî ew ê hatiye pêş. Lê belê dîsan dibîtin ê kurê serok eşiretekî jî bît însanek baş bît. Yani tu nikarî dibêjî tu neşê dibêjtin ku ew kurê serok eşiretekî neyê baş e. Belkî mî baş jî bîtin. Ya giring ew wextê xwe çi dengê xwe diden lê binêrin wekî Kak Cemîl jî gotî dengê me wekî parêt me ye, wekî milkê me ye em dengê xwe bideyne kê. Temam em zanîn eve neyê baş e ku filan kes dîroka wî ne baş e, şiyanê wî ne baş in û em ji bîr nekin ev roke me pirsgirêkeke li Bexda heye. Ew ê em tifirekê ne Bexda nûnerê me bît, sefîrê me bît, dengê me bît, dengê wijdana me û dengê şehîdên me bîtin. Têra xwe me me berbijêrî heyn, bila xelkê me yê hişyar bît hişmendiya xwe, wî kesî bi hilbijêrî tûnî ku ew çêtin li Bexda hem nûneretiya wî jî biket ya duhî û ev ro sibehî biketin. Belê. Baş e. Gelek care dê gazindahan dê ête kirin yanî ez naçime dengdanê dê dengder bêjtin. Ez bo çî biçim? Heta niha me berhemê hilbijartinê di raborî nedîtin. Ez çima biçim ev ro biçim dengdanê? Yanî xwe mandî nakim an tu nabînî ku Yanî ev e mafekî wî ye, bo çi vê mafê ji dest didin? Heke te vê tu guherînê çêkî bi dengê xwe tu şê dengê xwe bidî wî kesî ku guherînê çêkî. Tu nedî wî kesî yê ê te nevêtin ew hukmî bikete yanî ji desthilatî bikevte dest de yan jî bijin ew nêwneratiya te biketen. Gelo ev gazinde di cihê xwe de ku neçin beşdar bibin yan beşdarî kirina wî çend girîng tu dibînî ya deng ev rûkeya hewlatî? Rastî kak Mehsûnî gotiye ev ev denge wekî dengê wî ye, wekî parêt wî ye. Ez nabêjim parêt wî ye. Pare jî belkî mecalê heye tu bide yekî dî. Pare jî heye belkî tu bêjî bikeve şermizarekê bide yekî dî. Bes dengê te mastirîn tişt e bo te. Yê tu bi tenê kontrol ser, yê tu bi tenê seyterê ser key. Deng dengê mirovî ye. Bes nedana dengî, neçûna dengî bi xwe bê bo çûnê min tiştekî gelekî ne baş e. Ez hîvîdar im ji vî xelkî hemî pêk ve wekî berî vê gavê min gotî pêk ve biçin hilbijartina wek kernevalek û biraynî û û û bi xweşî û û serfirazî ev ev hilbijartine ev prose encam bidetin. Bel. Kak Yani ez part kem ser wê xala jî baxifim. Yani bi rast hindek dibêjin me dengê xwe da û hikûmet edî pêk nehat û me dengê xwe de çi pê ve nehat. Bes mirov heke dengê xwe bide çi pê ve nehat dê mirov bêt mirov ket. Bes heke mirov dengê xwe nedat me'na mirov revî. Bi deng nedan revî neke. Revîneke ew gaz didêt em dikeyn, bêjin ev layana neyê baş e an ev desthilata newa baş e, temam dengê xwe bide layekî ku bête guhorîn. Dengê xwe bi kar bîne, çekê te ye, yanî tu heş ku tu şerî dabî, tivengav te tu bi kar nayînî, pa tu kengî çekê xwe bi kar înî. Ev roke çekê te dengê te ye, êdî bes em êdî rexna bi tenê di jor ve nekeyn. Em lazim e wê bîne jiyanê, ev roke çekê me dengê me ye, em deyne wî alî yê ku bi şêt milyartê me biketin. Te duhî ne şop ke, dê ev deyne te tu bike. Sibehî dî biketin. Ma prosesa hilbijartinê bû çi ye? Bû hindê ye, êk çar sal e bû me nekir, dî deyne yekê dî. Ew nekir deyne yekê dî û hosta dinya hemî hosta ye. Ne em tenê tosayî ne, yanî ne ku li Ewropa an dinya dî, lê belê lazim e xelk bihayê dengê xwe bizanîtin. Bihayê dengê xwe ew çê bi dengekî, bi dengekî Di gelek tiştê ne guhorî. Baş e, yanî tu vê xelkê heq jî nakî ku îro meselen hikûmeta me pêk nehatiye û çaverê ne ev hikûmete ve çend heyve bi ser de çûn û her pêk nehat û perlemanê me rûniştinê di xwe encam naditin û eger dîsa me ev hilbijartinan encam dan û niwênerît me çi berhem pê neynan bû an çi çi karek karîgerî nebî an ektîf nebîn di perlemanê Iraqê de aya ev e karîgeriyê yanî derûnê xelkê me nakit ku bû dahatî bû bû hilbijartinekî dahatî îdî ew jî yanî bêjit Çi mifatê denîne yan gelek cara dê bîjit ez çima dengdanê dengê min ne diyar e yan nizanim çawa ne hema encam diyar in ez bo çî biçim yanî gelek tişt têne gotin. Yanî nike dengdana me em bêjin rewşa me di Herêma Kurdistanê de hindek rewşek aloz e û pêkhatina hikûmetê em çend heyva hefte din hate pêkînan. Lê belê em ev e navmaliya me ye, ev e çekê xwe maliye bo me. Rast e me hemî ew gilî û gaz de hene. Lê belê em sibehî dê ji derveyî mala xwe derkevîn. Em dê çevîne hember kesekê dî ku yê duhî kêmiya karî nay, yê ev rû dibêjtin xwîn bi xwîn. Em lazim e êdî ewa cudawaziyê di nav me de heyn û ewa kêm û kasiyê di nav me de heyn em wê rê bideyne alekê dî çunke em nike beramberî Bexda diaxivîn. Beramberî Bexda em êdî ji mala xwe derketîn. Rast e ewa ew êdî ew ê bandoreka ser hey. Baş e hikûmeta me nehate pêk înan. Em çi bikeyn baştir e? Dengê xwe nedeyn baştir e an dengê xwe bideyn? Heger em li wê rê hevberkirinekê bikeyn, em dizanin wextê em dengê xwe deyn, dê me bandoreke kartêkirineke baştir hebîtin, ev layê ne layê dî, ew layê dî layê dî ne, çimkî em wextê çînê re ema kurd çînê wê rê. Çend ev layê baştir min dane layê dî, ji ber hindê em divêtin Bexda çare kêşa xwe çareser keyn. Em parêzgehekê zêde keyn, cihê dabirî, xelkê zerermend, meselê karînana Bexda bo xwendina bala. Bo gencan, bo jinan, bo moçe, bo xanenişîn, bo heta dawiyê de. Yanî gelek xalêt heyên ku li Bexdad êne çareserkirin. Meselen dermala pêşmergeyî, meşq û rahênana pêşmergeyî, çekê pêşmerge, pile û derecdariya pêşmergeyî. Eve li Hewlêrê çareser nabîtin, eve dê li Bexda çareser bîtin. Ji ber hindê tu dengê xwe nedeyî, mana ew layê tu gazda jî dikey, dê ew her çîtin. Madem tu gazda şîla bikey, dengê xwe bide layê dî, di hevsengeka dî çêbîtin, da deng û rengê me li Bexda bête guharîn. Baş e. Dîtina te ew endam perlemanê berî nehat ku li perlemanê Iraqê endam bûn. Gelo ew karê xwe rabîne wekî pêwîst, wekî endam, wekî niwênerên Kurda li wêrê? Zan çekî Ya, yan gelek car dibêjin ne aktîv bûn yanî bi karê xwe nerabîne. Karê xwe rabîne û wan guhdarî nekiriye yan jî tu bêjî ku ev bêjin hilbijartin dahatî û endamê nî dê pitir aktîvtir bin û bi karê xwe rabin. Tu zan çekî li wêrê heyî. Em lazim e tişta baş ser rawestîn. Perleman bo çi çêbûye? Perlemanê çêbûy em dê yekê ezmûn keyn. Dê bêjin yekê ka tu çar sal e here. Heke ew kar kêr neha dê yekê dî nîn. Wekû dî beramberî ji dervê vê prosesê hema dê yek heta hetayê serok bît. Ay dê yek heta hetayê nûnerê me bîtin. Ber hindê perlemanê çêbûy wextê em yekê firê dikeyn heke me ji filan partê hindek firê kirin bo me çi nekir em yê dibêjine xelkê xwe ev parte nûnerê te ne baş in bo me ne nûnerê me ne dengê xwe bidene layê dî. Mana wê ew e pitir hilbijartina li ber singê me heyî. Ew ê me zanî ew partî yan kandîd wê partî neşiya harîkariya me bikin wekî milet. Temam dengê xwe dene layê dî. Ji ber hindê jî her çar sala an du sala carekê dinyayê de perleman têne guhorîn da ku milmilaneyek çêbîtin em milmilanê di xizmetguzarî de bikin, milmilanê di xizmeta xelkî de bikin. Vêca ekê yek çû Bexda karekê baş nekir, mana wê em nîne em dengê xwe nedin pa ewê dî jî baş naketin. Belê. Em lazim e bixîne Belku em ezmûna de. dengê xwe şîn guhorîna çikin em dengê xwe şîn guhorîna evî layî evî layî kandîdet wa xizmeta me nekir bi awayekê pêwîst. Em di dengê xwe deyne kandîdet layê dî xwe dinya şev û rojek nînin. Belê. Kak Cemîl em bêne ser parêzgehê. Parêzgeha Dûk em zanin roj bi rojê ya geşe diket û ya berfireh dibitin. Lê em dibînin li qezayan jî yanî heke geştî jî bikitine bi hêdî hêdî wekî bijin bi xavî geştî dikin û bi tenê gelek giringî li ser senterî heye. Hîn jî wekî dibêjin bo serokê lîstê ne bo civata parêzgeha Dihukê. Em pitir me vê bizanin armanca we çi ye û yanî bijin bo hîn biçine di nav encumenê parêzgeha Dihukê de hînê giringiyê bi çi din yan dê wekî dibêjin ewlewiyetên karê hewe çi bidin? Nazara min tiştê herê muhîm ew e. Em pişên evî encumenî aktîv bikeyn. Belê. Em aktîv bikeyn em careka dî bijîn bo Dihokê wek Dihok sinorê Dihokê. Belê. Û bo min tiştekî seyr e yanî wextê em wek Mehsîn berê vê gavê işaret pê da em daxwazê ji Bexda bikeyn desthilatî dabeş bikeyn û em bi xwe li vêrê desthilatî dabeş nekeyn. Ev e tiştekî gelekî giring e ez hez dikim bêjim ku em Wek ez ne wek şexs em wek grûp. Ev kandîd 25 meq'edin sê sê jî ku dane. Em bijîn em wek grûp, wek birayane, wek kurd, wek xelkê devera Dihokê. Em hemî pêk ve wek grûp îş bikeyn, şol bikeyn, em bo vê xizmeta vê Dihokê em şên vî encumenî aktîv bikeyn. Pitirtir xizmeta xelkî biketin. Min ev e gelek tiştekî pê baş Belê, bê bê ferq û cudahî û Bê ferq û mesela cudahî, wek grûp. yan jî bijin eşaîrî ji ber ku hemîşe bo çend behsa eşaîrî dikin gelek care dê êk meselen bite cihetekî desthilatî kevte dest de û ji eşîretekî ye daymen dê bere xwe dê çêt nav hewlatiyan de xelkî de dê behs dikin ji filan eşîretî ev desthilata ketî dest de an rêveberê filan cî ye Bes mirovê di xwe li xwe kom kirîn, bes mirovê di xwe damezirandîn, ji eşîreta xwe li xwe kom kirîn. Em bo çî behsa vê tiştî dikin bijin eger me pêşkeftine divê divê em vî tiştî li ber çav negirin, em kesatî û şiyanên di wî kesî yê xwe bevijêr kirî ber çav bigirin heta em bijin ka ev e mirovê min e yan ne mirovê min e. Yanî bo min ew giring bit ka kak Cemîl wextê çi te parêzgeha Duhokê dê çi karekê bo Duhokê û sinorên parêzgeha Duhokê ketin û û qeza min dê bo çi bo ketin. Ez nabere xwe dimin kak Cemîl ka cê ji eşîreta min e a ne ji eşîreta min e belku ez tekemê çi kit çinkî ew kese dê çitin desthalatekî mezin dikevte dest de dibite newênerê min dibite dengê me hemiya yanî dibit newênerê me hemî xelkê Duhokê nek bibite yê newênerê. eşîreta xwe. Yanî ez barkim ji ber wê yekê ez behsa eşîretê dikim. Hêvîdar im jî gelek kes yanî boçûna wan ya nêrîna wan ev tişte bidin. Kesê hejî û yê jêhatî bo cihî bijin dengê xwe bidinê. Em heke pitir pitir mastir piçekê mastir lê kein behsî eşîretê nekein. Em behsî qeza bikein meselen. Em behsî nahiya bikein. Belê. Em bijin 25 kursî ket encûmenî ne. Belê. Sê dî 28 in. Ma dê kurê kê bin? Ji Silêmanî kes bi me nayê. Ji Erbîlê ji me nayê. Û ji derveyê welatî jî kes nayêtin. Îzen em hemî kurê divê Duhokê ne ku em bijîn careka dî Duhok. Heke em li gel xwe bi wijdana xwe bi zemîrê xwe muxlis bîn, sadiq bîn heke bi erebî dibêjin. Em bi xwe ew bi xwe bes e em şol keyn. Hema em bi devî bêjîn û bi fiilê nekeyn bila her 25 kursî ka ez bim. Ew divêt em bêjin û em keyn. Ez te nimûnekê înim. Belê. Biharin xelkê tişte geriyan. Heke em ji bêsirê têne xarê her du şeriat kene hatin û bêhna xelkê lê nayê çinka ser rexa re tên û çin tozê radikin. Belê. Pişt re hera wî pirastîne bije bira hal ma deve xelkût kete dibije bira xelkê ma çil xelkê bi xwe dev xelkê tê nagek. Yani êk tavite yekî bes ew bi xwe we nagetin. Vêca wextê em nînerê divê encûmenî bîn. Em bêjin em ji dil, em kurê Duhokê. Cida cida. Çav nedeyne ne eşîreta xwe, ne qeza xwe, ne nahiya xwe. Em bêjin em hemî kurê Duhokê ne. Her xizmeteke em Duhokê bikeyn bo paşa roja kurê min e û neviyê min e û bo yê dî ye û bo vî miletî hemiyê ye. Belê. Em berev dimayî jî çim diçime kak dev kak Mihsenî bizanim ew wekî serokê lîsta 266 a Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê bo Perlemanê Iraqê armancê wan çi ne jî bijin karî dil ser çi kin û bernameyê we çi ye yanî me divêtin belkî bînerê me jî dixwazitin ji bizanitin. Yanî baweriya min de wextê 92 Yeketiyê dirûşmê xwe perleman danayî, 92 awayekî praktîkî û teorî ser hindê a kar kirî ku sîstemê perlemanî ew sîstem e ku mafê miletê Kurd pêkhatê xwe yê cuda yê olî û yê mezhebî ve ku dê bin vê sîhwana perlemanê te parastin. Ber hindê em kem bînin yanî peyama Yeketiyê ya Bexda peyama ku geleka aşkera ye Yeketî Niştîmanî Kurdistan duhî şer li ser parçê dît Kurdistanê kirî îro jî duhî jî şer ser deverê dît veqetiyayê Herêma Kurdistanê yê dikirîn. Ji ber hindê em peyamê binêrîn peyama me ew e ku Qanûna 140 ku bêje madê 140 bête bi cih înan, cihê di veqetiyay, rêzgirtin pêkhatî cida civaka me bête kirin, meselê olî, meselê jin, meselê zarok, meselê pêşmerge, meselê bêjin werzişî, meselê xizmetguzarî û ew xelkê zerermend di va dîroka dirêja şera, şerê di nav xwe û şerê ji derve de ev xelkê şehîd bû yê di enfala çûy û ev hemî ew in ku Yeketî di peyama xwe de bi kar îna heker hat û xelkê me dengê xwe da lîsta 266 mana wê dê ew e dakokiyê serhindê ken ku ew mafê di me yê di heta nûke ji li me hatine zabtkirin dê bi rêka Yeketî Nîştimanî Kurdistan Perlemanê Bexda de ku ev e dîrokeka dirêj e Yeketî kar serdketin û dê hera berdewam bîtin ku kar serketin bû destveînana mafê di xelkî di hemî alî de. Belê. Kak Cemîl bi çi dirûşmekê hîn beşdar in kî dibêjin ev rûke di bangeşeyê de û di hilbijartinên civata parêzgeha Dûkê de? Dirûşmê me yê Lîsta Yekêtî Niştîmanî Kurdistan 77 bû Duhokê ew e, Dadperwerî û pêkvejiyan. Belê. Dadperwerî ya diyar e. Belê. Ez dibêjim bo çi we ev dirûşme jî girtiye. Dadperwerî ya diyar e her kesekî ev dadperweriya pê xweş e. Bi tekîd yanî çi şik ser vî tiştî nîne. Belê. Û pêkvejiyan me me pêkvejiyana ayîniya hey em bi gavê behsê hindê nakeyn. Me pêkvejiyan ya siyasiya hey ez wê bi giring danim em behsê wê bikeyn. Em bijîn em layenê siyasî gelekîn em çawa bişeyn pêkve xizmeta vî miletî bikeyn. Ne ez ne tu em pêkve. Muşkileka dî geleka mezin heye ez hez dikim çekê îşaretê pê bidem. Belê. Me pêkve jiyana werzeşî divêtin. Heko vê gavê birayê me yê Zaxo bêne mel'eba Duhokê û muşkilekê peyda kin an yê Duhokê biçine mel'eba Zaxo ev e ev e bi xwe em ser şol bikin ku em ev e ya kevin bû taban. Me neşiya çareser kirin belkî me ya kîrtir lê kirî. Em hemî quweta xwe em şên ev ê pêkve jiyanê peyda kin. Belê. Nikî min eva werseşî gelek gelek geleka muhîm e. Belê, çend Rêz û girîng. îhtiram bo xelkê Zaxoyê tene silava bo firê dikem. Belê, silavê me jî bo bajarê Xweştiviyê dibêjin qeza Zaxo heye. Belê, te behsa werzişî kir. Dê çend girîngî bi werzişê din? Ji ber ku werzişvanê me jî hemîşe behsa han dikin ku boçî behsa me bi tir nayê te kirin, boçî wekî wekî dibêjin bangeşa raborî de Perlemanê Kurdistanê pitiriya gencan behsa han dikir gotî min kandîdek nedît girîngî bi werzişê da bitin. Ez xwe wek werzeşvanekê kevin û Belê. Wekû bijin. Lê piştevanê werzişvana bî? Ez xwe xerîcê Kulliya Terbiye Riyazî me. Belê. Min berî vê gavê îşaret pê da dê karekê gelekê mezin kem ku ez wêk pêk ve jiyan nabeyna Dihok û Zaxo çêkem berî hemî tişta ew bû min karekê gelekê girîng e ez ser rast im û gelek tişt me yê tên ser wezeşê baxivîn înşallah bo derfeteka dî em dî wa jî behs kein. Belê. Hêvîdar in em bişên wan kara hemî encam bidin û hîn jî hêviya serkeftinê jî bo hewe dixwazim bo lîsta 266 ya Keteyê Niştimanî Kurdistanê Perlemanê Iraqê û bo lîsta 77 ya Keteyê Niştimanî Kurdistanê bo Encûmenê Parêzgeha Dûkê û hêvîdar im jî em hemî wekî bijîn her çende bangeşe û hevrekî jî dihebe belê wekî bijîn di şêwekî birayane wekî Kurd em birêve bibin vê bangeşeyê ji ber ku ev rûke yekem roja bangeşê ye hêjta 29 rojê dîl ber Me êtimayîn û vê ten wekî dibêjin em êko du qebîl bikin da ku bi şêwekî baş û ciwan û demokrasî bi rê ve biçitin hewa hilbijartinan. Bîneran vêrê em hatin di mahîka xeleka xwe ya evroke ya êvara Badînan hêvîdar im wekî dibêjin cihê razemendiya hebit û we mifak jê dîtibeten. Zor spas bo her du mêvanê min ê berêz û hêja gele bi xêr hatin ser çavê min. Zor spas. Belê. Zor spas bo berêz Muhsen Osman Doskî Serokê Lîsta 266 Yeketiya Nîştimanê Kurdistanê bo Perlemanê Iraqê û berêz Cemîl Celal Ebdulqadir Duhokî Serokê Lîsta 77 ya Yeketiya Nîştimanê Kurdistanê bo Encûmenê Parêzgeha Duhokê. Rêz û silav bo bînerên Îvara Badînan û bo guhdarên Radyoya Dengê Behdînan ku rasta xwe guhdariya me dikirin. Heta sibehî em digihin êk û digel xelekekî din ya Îvara Badînan hemîşe şad û bextewer bin û zor spas bo pîşengeha Kişmîr.